Gelî bisurmana gelek cara di jiyana dinyayê de mirov bi xem dikevit û mirov aciz dibit û bêtaqet dibitin. Belê mirovê bisurman lazim e xwe dîr bêxit ji xema. Çimkî di Quranê de eger em zira xwe tê de bikin çi cara Xwedê Teala başî behsê xemê nekire. Behsê xem û kovana başî nekire belku îlla nehya ma jê kirî. Wek ça Xwedê Teala behsê wî mewqifî dikir demê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gotî Ebû Bekirî gotê la tehzun, la tehzen, înnellahe me'ena got bi xem nekeve çimkî Xwedê Teala yê li gel me. Ji ji ber hindî Îmamê Îbnû Qeyîmê dibêjitin la huzne me'allah ew kesê li gel Xwedê bit ebed bi xem nakevit çimkî me Xwedayekê heye la tehzen înnellahe me'ena Xwedê li gel me femen kanallahu me'ehu fema lehu ve lilhuzn Ewî Xwedê li gel bit, ewî û ewî û xem û kovan xêr e. Yanî çi gote? Ebeden xem û kovan li gel wî nînin, ewî Xwedê li gel bitin. Çimkî Xwedayê me gelek bi rehm e, gelek bi dilovan e. Ew kesê ku heta musîbet bi serî bên, nav muşkîla be muşkîla de bit û gelek xema jî bixwit, madem Xwedê li gel e, xilas. Dê hizra baş bi Xwedê bit. Ew musîbeta bi serî jî hatî, her dê bi xwe bi xêr hesê bikitin. Ji ber hindê gelê bisurmana, hindî ke xem e, Zerara wê gelek mezin e. Yanî heta bo nefsa mirovî ne baş e. Mirov nefsa xwe dibit hîlaketê. Û ev xema henî ji dev şeytanî ye. Liyehzunellezîne amenû. Da kesê îmandar bi xem bê xit.